Ajansa fermiya rejimê Sana qeseda û Daeş bi şewitandina berhemên çandiniyê li navçeyên parêzgeha Hezekê û Dêrazorê tometbar kir. Sana di çarçoveya romalkirina şewitandina berhemên çandiniyê de li ser zarê jêdirnê xwecehî cekdarina qeseda pêkanîna wan şewatan tometbar kir û got ew yek çarçoveya siyasetên astankirinê de ya ku qeseda li ser xelkê disepîne da ku berhemên xwe nefirôşin rejimê û neçar bibin xwenêzîkî qeseda bikin. Li gorî Sana ku cotkar wiha dibînin ku qeseda birêya şewitandina zeviyên çandiniyê hewla tolhildanê ji cotkaran û bêbarkirina wan ji berhemên xwe yên çandiniyê dida ji ber ku ew cotkar berhemên xwe nafirôşin qeseda û da ku wan neçar bike berhemên xwe bifirôşin qeseda û tevlên rêzê bibin weke jêdera tekane ji bo damînkirina debara jiyana xwe. Li gundewarê Dêrazorê jî li gorî ajansa navbûrî ku qeseda zeviyên malbatên ku tevlî qeseda nabin papendî biryarê wê nabin dişewitîne û li aliyekî din jî teroristên Daişê û şaneyê wên yê veşartî zeviyan dişewitînin weke tolhildanê li dijî kesên ku tevlî wê nabin. Li navçeyên Cizîra Rojavayê Kurdistanê duwarzê îsal de 910,000 hektar zevî bi genim û cih hatine çandin û tanha li gorî amarên fermî 70,000 donum zevî şewitîne ku tê pêşbînîkirin ku 18,000 tan genim û cih ji ber wan şewatan tanha hatiye ji destdan.